Hûnîte bîst û yek Se û gur. Gurekî lawaz hindik dimîne ku ji birçîtiyê bimire. Dibîne ku seyek bi alî wî ve tê. Dema se wê perîşaniya gurî dibîne, dilê wî pê dişewite û wiha jê re dibêje: Ax biraziyê min, ez dizanim ew çi hal e. Ev rewşa te ya xirab tê pir zirarê bide te. Hem tu çima mîna min daîma naxebitî da ku her roj xarin were li ber devê te? Gur: Heke cih û penahekî ku min serê xwe bêxista tê de hebûya, min êdî ji Xwedê tiştekî dî nedixwest. Dibêje û bersiv dide. Ew hêsan e, dibêje se. Ez dikarim tiştekî wisa ji bo te pêk bînim. Ku te bivê, were em herin li ba Xwediyê min û em bi hev re ji bo wî bixebitin. Gur bi vê pêşniyaza seyî qayîl dibe û her du berê xwe didin gundê Xwediyê seyî. Dema dirê da dimeşin, gur ferq dike ku stûyê seyî pirçekî birîndar e, pirça domedarê wî jî weşiyayî û qirêj dixuye. Bi xwe nikare û jê dipirse ka ew çi ye û çi pê hatiye. Tiştekî giring nîne canim, dibêje se. Dema bi şev min girê didin, sancûlekî davêjin stûyê min. Ev perîtîn û pirçweşanî ji wê ye û ew qas. Lê ne pirsgirêk e, meriv zû pê hîra dibe. Hema ew qas, dibêje gur û berken dibe. Ku wisa ye niha bi xatirê te gidiyo. Ne pêkan e ku vê têrbûna koleyî ragirim. Bi birçîbûnê razî me. Ji min ra destûr, ez diçim.